Pentagon dibêje vîdeoya wê nîşan dide ku firokeyeke şer ya Rûsî nêzî drona MQ-9 Reaper ya Amerîka dibe, şewitê davêje û kameraya wê reş dike. Karbidestên Amerîkî dibêjin ku heman firok yan firokeyeke din ya Rûsî dîsa nêzî drona wan bûye û li wê xistiye ku Washington mecbûr kiriye ku dron li avên navneteweyî bixîne xwarê. It's not unusual for us to release. Ji bo me tiştekî asayî ye ku em dîmenên bûyerên wiha ne ewle ne profesyonel belav bikin. Me di rewşên din de wisa kiriye ji ber reftarên bêhiş û xeter û her wiha jî bi eşkere nîşan didin ku Rûsya çi cure kiryar kirine. Em bawer dikin ku girîng e em van dîmenan jî biweşînin. Amerîka dibêje drona wê li qada esmanî ya navneteweyî ya ser Derya Reş li ber avên Ukrayna difirî, lê Moskow vê îdiayê red dike. Военные дали оценку. Wan bi tevahî piştguh kir ku piştî destpêkirina operasyona leşkerî ya taybet, artêşa me hin herêmên Deryaya Reş yên nêzî ber avê ji hemî maşînên ezmanî re sînordar kiriye. Moskow red kir ku firokeya wê perwaneya dronê şikandiye. Wê hişyarî da ku ew ê hember her provokasyonên siberojê yên Amerîkî berteka pêdivî nîşan bide. Qesra Spî dibêje ku armanca wê kêmkirina girjî û aloziyê ye. Clearly we do not. Em bi Rûsya re şerekî çekdarî naxwazîn. Ji ber sedemên wiha em rêyên têkeliyên rasterast didomînin ku xeteriya zêdebûna aloziyê kêm bikin. Girjiya di navbera firokeyên Rûsî û NATO de li beravên Derya Reş yên Ukrayna pir tê dîtin. Lêxistina drona Amerîkî fîkarên zêdebûna aloziya di navbera du superhêzên navokî bilind kir. Pispor dibêjin ku hêzên Rûsî li gelek herêmên şer yên wek Ukrayna û Sûriye sinyalizasyona zorê bi kar anîne. Her çiqas xuya dike ku Kremlîn naxwaze prensîba berivaniya hevpar ya NATOyê bide destpêkirin jî. Di vê navberê de Serok Joe Biden çend caran soz da ku wê nepejirîne ku hêzên Amerîkî bi Rûsyayê re têkevin nava şerekî rasterast. Ji bo raporta Betsy Widakuswara, Özlem Yasak, Dengê Amerîka.